Nerxandina dil gel em îdia dikin û şagirtên Mesîh in. Divê em rastiya baweriyê xwe bi nerxandineke rast şêwazê jiyana xwe biceribînin. Di vê beşê de ji namayê ji Îbraniyîn re em dikarin bibêjin ku nivîskarê nivîsî gihîştî dilê meselê. Li vir em li ser tiştên ku mirov bi rastî di dil de dibaweriya dikin, dipeyive. Em li vir ji wan dipirisin ka tiştê ku di dilê wan de heye binirxînin. Gava ku Zabûran 95an de berhevokeke xurt û ceddî tê kirin û hin em di dinemaya Îbraniyîn de têkiliyên ceddî dibînin. Em bi berhevandina yekemîn de Zabûrê 95an de ji jimara heft dest pê dikin. Çimkî ew Xwedayê me ye. Em gelê negerin wî û bazê destê wî ne. Îro ger hûn dengê wî bibihîsin, weke mirhab dilê xwe bîr nekin. Û ji Merîbayê zarên Îsraîl kahîne hebûn ku dilê wan da li ber Xwedê bû. Û em mîna roja ku çorê dipeyivîn, bavê ku bav û kalên wî ez diceribandim. Gelê dikim. Wan ji ceribandina wan jî li min nêrîn û mebesta wî li vir bû. Ka wan mînaka min dît ku min wê wetaya mirsê 40 sal piştî mirova wî nivşandî derxistin. Ka gotinên Xwedê yên ser vê gelîna û min got. Ew miletêk in ku dilê wan jî derketiye û rê min nizanin. Ji ber vê yekê min di hêsa xwe de sond xwar. Ew nikevin rêyetiya min û li vê Xwedê nehatiye katibandin wetayê Kenaniyîn neketiye. Erê, ew e. Nekevin wetayê Kenaniyîn her çend ew di rê de bûn jî. Ji ber ku piştî 40 salan giriyan di rê de, mirin. Lê wetaya ji deriya vê rehatiyê her heyî ye. Em dikarin ji çarçovayê bibînin. Werin em herin ser pêdiviyên giranê û ciddî. Yê di Îbraniyî beşa sisiyan da ji ayeta dozdehin da dest pê dikin. Birano, heye ji xwe hebin ku tu di dilê yekî de jî xerab nebe, nebaweriyê xwe ji Xwedaya ciddî re dûr bixin. Pirs li vir pirsek e. Hewil didin ku rastiya baweriyê ku wan pişterand û qebûl kirin binirxînin. Pirs dilê te guherîn, ma hûn jî nû ve dayik bûne. Ev şêwaza axaftinê ye ku Îsa di axaftina xwe ya bi wî re Nikodamos re got. Nikodamos jî re got ez dizanim ku tu jî Xwedê yî. Çimkî tu kes nikare hemû tiştên ku te dikî heta ku ji Xwedê be. Na, bisekine. Nikodemos ji bilî yê ku ji nû ve çêdibe. Tu kes nikare padîşahiya Xwedê bibîne. Nivîskarê nemayê li vir ji behsa heman fikran dike. Ew berdewam dike, belê, her roj ji şêret bikin. Heta ku îro xat tê gotin. Da ku tu kes ji we re xaptandina guherê hêşk nebe. Ka ji min re hemûyan re hişyariyeke ji ber ku em bûn hevpar. Mesîh ka em heta dawiya xwe bi destpêka baweriyê ve girê dibin. Weke ku heta gotin îro heke hûn dengê wî bibihîsin dilê we jî nekin. Mîna ku bi xezebê de ye. Em li vir nebêjin ku hûn dikarin xelasiya xwe winda bikin. Ger hûn xelasiye bibin û destpêka wî destpêkek hêja be lê xem nekin. Dibe ku hûn xelasiya xwe winda bikin ew çi dike? Çimkî bi vê awayî ew ê bi Kenaniyên xelasbûnê hîn bike. Em ji kerema xwe bi baweriyê çêdibin. Ew hewcedariya me ye. Lê diyariya Xwedê ye. Lê tiştê ku nemaye li vir dibêje. Ew hin ji wan hin divê dilê wan hişk bûye. Dengê dinyayê dibihîsê û li pey wî dimeşe. Ev bi zabûnên rast û dilsoz nizanin. Ew bi rastî nû ji dayîk dibin. Ew ji hemû peymana ku Îsa ji Nikodemos re gotiye. Polos jî ev xal pir zelal kir. Wî jî bi re digot bisekinin. Dil wî da Romiyat nê. Jimara 28 û 29 da wiha got, Ji ber ku cudahiya divê ne cudayî ne jî spandina ku bedenê yê sekitandinê da derî derbas da navbera perwendiyê cudahî miletên du bo mijara negihîştî mezin e. Û Pawlos divê ku li ser mijara ku di namaya xwe ya gelêtî ra Efresî û di namaya din da hebû bipeyive. Belê, Cihûyê veşartî, cihûyê sinetbûna dil û ruhê û ne di nav ruhê da ye. Ketibû sinetbûnê. Ka min ji aliyê mirovan va lê aliyê Xwedê va tê pesnandin. Pirsgirêka ku di rojên Mûsa da di nav gelê Îsraîl da hebûn, ev bû. Di rojên Îsa da jî ev pirsgirêkek bû. Tewra di nav mirovan ku êdî dua dikin ku Mesîh bawer dikin. Li Urşelîmê mirovên ku bihuştê ku Pawlos li ser keremên hîn dike, zivîn û xwestin wî bikujin. Nivîskarê namayê ji Keneaniyîn re li ser vê mijarê bi zelalî axivî. Pirsa me ye ji bo fikirîn û sipandin. Raman her têkiliyeke di navbera peyvên di navbera me de îro diaxive holê. Pirsa ev e. Her çend pêdivî yê ku bawermend têkiliya xwe bi Mûs bi Mesîh re soz bikin jî em çawa dikarin bawermendên rastinê ên ku dibe ku xwedî zêdetir bin, danî hêsan ku wan bi vekolîn mijarên de zêde dikin. Tiştê ku diqewimî ev e, ku gava mirov dest pê dike li ser girîngiya nirxandinê jiyana û ya giyanî fêm bibin û ew dilê xwe paş bikolîne û li vir awayê jiyana wan dinêre. Hûn her gav bawermendên ku winda wan hêztir bibînin û ecêb ku dest pê kir ku têkiliya xwe bi wî Xwedê re gomand kir û ev hevsengiye hewce dike. Bêguman, mirovan ku em ê jê re dibêjin baweriya hêsan fêm didin, gelek caran ev pirseke ji Îsraîl re bû. Baweriya hêsan, baweriya bê kirin, lê wek bêtira ku li ser cudahiya baweriyê tundirewiya wê hebû. Ew jî ew ê ku divê jiyana me tim û teze be. Eger nebe rizgara me rizgariyeke rast nebe. Rastî dibêje ku em baweriya xwe bi Mesîh anîn û di herheqê bawermendbûn me û awayê jiyana xwe de ya di zanîn de hindik e. Heye. Ew tiştê ku em hewce ne ku hîn bibin. Ya ku Romiya 12 ayetên yek û dudu li ser dibeyive. Bedenê xwe qurban ke zindî bibin. Xuyanibû xwe bingehî em guh didin Xwedê ku ew Xwedan û serweriya jiyana me ye. Lê ji aliyê din ve eger ez bi qasî xwe ji Xwedê dûr bixim, divê ez peyama nivîskar Îbranî li vê dibêje bibihîsim. Têbîniyeke din a girîng divê em li vir bikin. Eger hûn guh didin peyama îronî û xem jiyana xwe têkiliya xwe ya bi Xwedê re dikin, hûn distirên ku jiyana we ne rast be. Bi kêmanî mizgîniya we ew ku dilê xwe hişk nekin. Hûn jî guhertîne û perwerdahiya vekirî û berdest in. Divê we hîn ji delalî dibe ku hûn hewce ne ku li ser mijarên tîkadar ên ku di şopandina wî de Mesîh awayê jiyana we girêdayî ye, ne tevbigerin. Lê hûn li ber vê guherînê dilê xwe hişk nekin. Werin em prensîpê careke di dubare bikin, da ku em dikarin wê bîr bînin, li gorî wê bijîn. Ger em bêjin em li pey Mesîh in, divê em wî weke rastiya baweriyê xwe biceribînin. Ka em dilsozî riya xwe biceribînin û binerxînin jiyana.